Silav roj baş var baş hevanno hevidik mutev başın selametin çen nuçi hene me amade kirne dixwazim jwara pêşkeş bikim nuçiya me ya de destpêkê di derbarê berdana êsîran de ye hûnzanin li Rojavayê Kurdistanê de encama wî şerê xirab de êrişa çeteyên dewleta Tirkiye êrişên çeteyên Şamê de bi qasî 1007 însanên me sivîl esker endamên Qesedê YPG YPJ dîl hatin girtin ji aliyê çeteyan ve niha ji bo serbestiya wan xebat hene îro jî doh jî di nava heftê de jî hevdîtin hene di navbera rayedarên Qesedê yan jî revebirên Rojavayê Kurdistanê û Şamê de beriya niha bi qasî not kes hatin berdan lê gelê me nerazî bû ji ber ku hem kêm e û hem jî divê hemî werin berdan bi taybetî endamên YPJ divê werin berdan yekînên parastina jinê divê serbest werin berdan hemî tu însanekî me di destê çeteyan de nemîne çima vê hêzê weke tehdît bikartînin niha di encama van hevdîtinan de îro encamek derket biryar hate girtin ku bi qasî sêsit şervanên din bu tevê sivîlan wê serbest werin berdan lê mesela YPJ heye niha hevalê min Ehmed wê ji Rojavayê Kurdistanê tevlî vê bültenê bibe em li bendêne ku ciyê xwe hinek rast bike û li me bigere em jî agahiya me werbigirin em vê vîdeoyê temaşe bikin ev jî piştî civînê ye dîmenên piştî civînê خليه شوف نسلم على الناس بس تجهز ما تاخر كثير لما يجي الدفعه تيجي الدفعه الثانيه كمان. طيب يلا واحد لازم يكون خليه شوف نسلم على الناس بس تجهز ما تاخر كثير لما يجي الدفعه تيجي الدفعه الثانيه كمان. طيب يلا واحد لازم يكون belê hevan û an hal gorî nûçeya deqeya dawî ku me ji Anefê wergirtiye sêsit êsîr hatin berdan ka nûçeya divî werî de ez hema ji were pêşkeş bikim nûçeyekî gelekî baş e hema di van deqeyan de şeniyê hesekî malbatên dîlgirtiyan li cem hikûmeta demkî komekê dinya dîlgirtiyan li çerxereya Şebex a Bakurê Bajêr pêşwazî dikin malbat pêşwazî dikin wana hejmara van êsîrên ku hatine berdan sêsi de ji bajarê Hesekê Qamişlo Kobanî Efrîn Dêre Zorê Şeddadê Helebê ne ew kes di demên berê yên êrişên hêzên artêşa Tirk de di êrişên çeteyên de li dijî herêmên cudayên Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê hîn jî di van êrişên dawî de hatine girtin ji xwe tê zanîn beriya du mehan di merasîma pêşwazîkirinê de Nûreddîn Ehmed Waliyê Hesekê cîgirê fermandarê Ewlehiya Hundarên Mahmud Xelîl fermandara asayişê Nesrîn Abdullah digel hejmarekî kesayetiyên herêmî Rûspiyên Bajêr revebirên Reveberiya Xweser amade bûn li beramberî wê Reveberiya Xweser hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi rêya hêzên Ewlekariya Hundarên hejmarekê girtî radestê hikûmeta demkiya Sûriyê kirin ev girtî di şerên dawî de hatibûn girtin yani ev jî nîşan dide ku ev teqes e yani dîlên Kurd serbest têne berdan yan jî yên Reveberiya Xweser ê Şamê jî di berdê li wan de têne berdan. Mahmud Xelîl fermandarê Ewlekariya Hundarên
راگەهاند بوو شپە سعات دە سێزدان دە پیشی نیڤ رول باژارê Hesekê sêsit dîlgirtî di çarçoveya hewldanên çareserkirina pirsgirêka girtiyan de hatine berdan beyan kiribû niha hevan herî dawî di dehê adarê de ji xwe me ji we re bes kiribû komekê dîlgirtî bi hêjmara biqasî not kes hatin berdan ev di demekî de tê lê millet nerazî bû piraniya kesên ku serbest hatin berdan ji milletê me Ereb bû tamam milletê Rojavayê Kurdistanê lê milletê Ereb bûn milletê Kurd dixwast ewladê wan hemî serbest werin berdan lê çê nebû sêsit jî gelekî kêm e niha min derin di deqeyên pêş me de ji Rojavayê Kurdistanê telefonê me hene heta ku were em nûçeyên di dorê de pêşkêş bikin hevanno ev nûçeyekî xêrê ye tiştekî gelekî baş e em li bendê ne niha ji Ewropayê peyamek heye berpirsa bilind ya siyaseta derve yeketî Ewropayê ka ya Kalasê got Ewropa naxwaze têkeve şerê li dijî Îranê ka ya Kalasê di daxuyaniyekê taybet de beyan kir ji Rûdawê re beyan kir tu daxwazên welatên Ewropayê tune beşdarî şerê Amerîka û İsraîlê yê li dijî Îranê bibe û got ku em binêrin aniha nûçe hene aniha em bikevin erê dîmen hatine girtin lê dîmen tamam baş e hevalan dîmen şandiye em hema van dîmenan parve bikin hevanno em van dîmenan dîrek bînim ser ekranê hevanno pir baş e ev fotoğrafê dawî yê şervanên ku dîl hatibûn girtin hema an hatînim ser ekranê ona tiştê baş in tamam dîmen hatin ketin destê me berî ku ez basa Ewropayê bikim em van dîmenan bi we re parve bikin hevanno we got erê tamam dîmen hatin pir baş e باجارê Hesekê menên Ankara Türkiye Demokratik News menên rast ya gihandina şervanên Hesedê esir bûn ve kişine يا شباب منو من تل ابيض؟ تل ابيض راس العين سلوك؟ ليه لكم سلوك؟ سلوك ليه لكم سلوك؟ مسلوك من قرية الصنع من ابو خميس محمود عيسى العايل ايش قد صار لك معتقل؟ صار لي 6 سنين و7 اشهر محكوم مؤبد تل ابيض يا شباب منو من تل ابيض؟ تل ابيض mesele bi vî şeklî hevanno hema em biçin Rojavayê Kurdistanê telefona me heye ez hema dîmen amade dikim ew vî şeklî em bihêlin pir baş e hevalê Ehmed an hal ser xetî ye silav mamoste merheba دم باش ما مستدام باش سلام رئيس
مالاتي آوا جبر مسئله اینترنتی مخابرم به دیمن نکارن بچن روژاوا لی دنگ باشه کالیتا دنگ نه هم تگو دار بکن وکه نوچیا داویا ایرو سیست انسان ما سیویل عسکر اندام قصدی دی یه پژتی ده هیتونه نزانم سربست هاتن بردان دیمنجی هنل بردستیمه کات آگاهی داوی چنه درباره وان سربستیا دیلگرتیان ده بله ما مستقدم باش صلاح بورس صلاح حسکران جلویتا و تواهی کسی کلمه گوهدار بکن لما تماشا بکن به مناسبت نوروز 2026 هم جشن گر کرد توا پیروز دکن به راستی جی بردانا وان حفسیان وان گرتیان هم جبوی گر کرد جه شانازیه هم جبوی مالباتین گرتیان جه شانازیه هم وک گر کرد براستی جی پر کیف خوشن ولی راست جوخا چند روز بری جاره کردن فرمانداری گشتی حزب سوریه دموکراتیک رئیسدار مظلوم عبدی لباجار کوبانی دابو خویا کرن که بریا جشن بریا نوروز و هجمار کردن گرتیان ورن آزاد کرن ایرو او روژه هم دکارم بیشن قالاوی یکی دهات کرن که سیاست گرتی ورن بردان دبیا بو ساعت نیورو ساعت یک که بهات ما بردان جخوا فرمانداری قصد دابو خویا کرن لیش برکو بیشن یا پاجه هزا جنه دیلگرتیان دا پر اصرار کربو که حوال جن ورن بردان دست بکی یک بوجه نقاش حکمت دمکیا شامی او پیام آوان قبول نکرد ولی پیش را گفتن تمام امویج قبول دکن جلب را اف بردانا دیلگرتیان هنه کی ام بیجن درن کت جلب را کت ساعت شبه و برکی ود دیمن دا جدا به حوال دا نگاه کرن باجار حسکیه هجمار که زیده هم نکارم بیجن صد هجمار چه خاصه لی حفسی هم بیجن گهشتن باجار حسکی ایلیج تواهی باجار این روشنهای کلسانی هم نکارم بیجن دناب آمان دهنه دیرکی قامشلو حسکی ایلی آلی کوبان عفرینی اب یک راستی جه مزگینیه جه خیریه هم وک جشن رمضانی هم جو وک جشن نوروزی جبوی تواهی گلی کرد ما مستد تقص هات کرنه yani de berdila siyaset ferdên Rojavayê Kurdistanê de siyaset endamê wan jî serbest hatin berdan yan hejmar tê zanîn gelo جبوی هجمار نکارن هجمار که مسا ساده بدن اما اف ریکفتن و بردام بکن هم جاری قصده حزب سوریه دموکراتیک هم جاری حکمت دمکی آشامیده لیدی سر هجمار براستیش هم نکارن مسا هجمار که ساده بدن جبر که tam جار های بیجان سیاست دادم و بردان دا 205 تین 207 تین کمی 200 جیدی برکوتین هم نکارن اشتراز میکنن هم قصدیجی هم ایوانجی نها جژن جی نزدبه لکوبانی روشا داوی چیه ملت چید که روشاوی آمده کاریه جژن اتمسفره که جژن هیه جژن و نوروزی هنه که کت ناو هف راستی هف هات حاضریه گل چه وایه امکان گل چه وایه یعنی هیز و قوت خلقی مورال خلقی هیه وان هر دو جژنان پیروز بکه بله راست نهاوک همین مفرات باجار کومانی و گندوار در دور آوه براستیجی کلجانه که مزن هم جشن رمضانی هم جشن نوروزی پیشوازی دیکن آمده کاری این جدی ده هر وارد هاتنه کرن هم جیگل هم جی پارتی سیاسی میداره لالی دن آمده کاری دیگه از صحنه هاتیه کرن چند روزه بسا خویاید اتمسفره که مزن ده گل خوازه پیشنوازی هم جشن رمضانی هم جان نوروزی بکن 21 و مهی لگور کل
قمر صناعي ساتلايت من هيريا خويا بارانه ساعتين سبي بارانه ايدي اف يك و سادس سات ببا بلانا نوروزی یان حتی نها براستیجی ریبریا باجار کومانی اف یک تو داخلانی ام بیژن او نکردن کو ایدی نوروز و وره کردن نه کردن اما درام شهید آمده کاری لگور 21 مه هاتیه کردن و گل کومانی جی و ایدی شربانی به همو آوایی پیشوازی نوروز دیکنم مامۆستا حقیقەتەن ڕێڤێبیە دنابەرە قامیشل و کۆبانێدا یعنی مرۆڤین سیڤیل دikarin herin werin xizm eqreba hem bi wesîleya cejnê hem jî li gorî kêfa xwe yani sêyahet tê kirin di navbera Kobanî û Qamişlo de vê gavê? Niha du çend roja wisa planek ji bo hatiye danîn ji bo kesên medenî kesên sivîl êdî heftî روزن سه روزن حتی 4 روزن اتوپیس هنه باس هنه باس ریویان هنه وانا حتی آلی قامشلو حسن که دچنه و شور دجی عینن هنک چون هاتن هیا نیامان بیجن ساده سات وسا هر مالبات کاره بله به عربه آخوا وسا جگر ده هر آلی حسن که افیک حتی نا تمامی ریوه نبویه Mektep dibistan çewane û yani plan heye ku vê bibin li Kobanî? Ji bo perwerdê ji qada perwerdê ji em dikarin vê yekê bêjin niha li Kobanê wekî bajar du dibistan heta hem dikarin bêjin vebûne dedît piştî ev koçberiya ku em bêjin ji gundewarên Kobanê ber bi bajarê Kobanê ve hatîn ev hêjmara koçberan di dibistanan de hatibûn çîkirin çend dibistan hele em dikarin bêjin هنا کوچبر تیدنه دراوش هیدا دو دبستان دست به دوام کریه رسمی امیجن فرمی پروردتی داین لی دبستان ایدن جبر هینا کوچبران ناوان دبستان ده حتی ها دست پی نکرنه ایدی وقت آلترناتیف اگر کوچیک جبوی وان کوچبران وره دیتن ممکنه یعنی ده هفته یا پیشمد او دبستان دست به پرورده بکن Tamam malatê ava tiştekî xerîb ku tu wisa bibêjî tiştê ku min nepirsîbe tiştê ku tu texmîn dikî bala temaşevanan bikişîne eger hebe em te godar dikin tu hebe em xatir ji te dixwazim. Tiştê me gotin vanan hem ji bo girtiyan hem jî ji bo rewşa Kobanê û xada perwerdê êdî saziyên cuda jî atmosferek a cejnê heye di rewşa heyî de û gelê Kobanê pêşwaziya cejna Remezanê û cejna Newrozê dikin. Silav û rêz Malatê ava şevanên dema guhdar dikin. gelek spas dikim her hebî. Belê hevando bi vê wesilê cejna Newrozê jî em li we tevan pîroz dikin ji xwe Newroz ame ye. Bi vî şiklî em hema bidomînin hevano yek mebasa ew kiribû berpirsa siyaseta mebasa ew kiribû ya Kaya Kalasê ne berpirsa bilinda siyaseta dervayê yeketî Ewropa wisa daxuyaniyekê da ya Rûdawê me xwest em wê ji wara pêşkeş bikin dibêje tu bingêha vî şerê tune ye di hukûqa navdewletî de yani şerê ku İsraîl û Amerîkayê li hemer İranê daye dest pê kirin di hukûqa navnetewî de cêwî tune ye. Kalasê diyar kir ku roja dişemiyê wan bi wezîrê karê derve yên welatên endam re guftugû kiriye encam çi ye armancên vî şerê nediyarin li gorî hukûqê. Kaya Kalasê teqezî li ser nebûna rewabûna navnetewî ya ji bo êrişkirina ser İranê kir tu bingehên vî şerê di hukûqa navdewletî de tune ye. Bikaranina hêzê tenê di du rewşan de ancak mümkün e ew çi ne ya parastina xwe ya rewa ye yani dewletekî xwe ji bo biparêze dikare êrişê dewletekî din bike yan jî bi biryara Konseyê Ewlehiyê yan netên wê bî. Kalasê destnîşan kir ku di vê rewşê de yek ji wan jî tune ye. Ji ber vê yekê welatên endam naxwazin bikevin nava vî şerê naxwazin biçin cem İsraîlê yan jî Amerîkayê û berê xwe bidin İranê. Peyama ji bo xelkê İranê jî heye Kaya Kalasê peyamekî ji bo xelkê İranê weşand ragihand ku yeketî Ewropayê her tim amade ye piştgirî bide civaka sivîl û mafê xelkê İranê ji bo ku ew bixwe biryarê li ser sibe roja xwe bidin. Veya tiştekî bi vî şiklî ye. Niha rewabûna şer hevano binêrin dewleta İranê weke dewlet
elbet dikare bimîne milletê Îranê milletek mağdur rejimê. Lê ev rejima heyî rejima ku însanan dar vedike, însanan dikuje, zulmê li jinan û xortan û însanan dike, normal ne rewa ye li ser hukm bimîne. Lê jê re heqeten biryarekî navnetewî lazim e, biryara netewekî lazim e. Yani Donald Trump bi tina serê xwe rabe êriş bike, ewsa dibe. Wê demê piştgirî Ewropayê nikare bigire. Amedekariya şer ji aliyê hukûqî ve nehatiye kirin. Amerika çi dibêje hevanno di vî şerî de Wezîrê Şeriyê Amerîkayê Pete Hegseth ragihand ku ji destpêka êrişên li Îranê ve wan li zêdetirî 7000 armancan xistiye. Wezîrê Şeriyê Amerîkayê Pete Hegseth û serokekranê yani ew fermandarê giştî Artêşa Amerîkayê Dan Cain di derbarê êrişên Amerîka İsraîlê yên li ser Îranê de civîneke rojnamegeriyê ya hevbeş li darxistin bersiv dan pirsên rojnamegeran. Pete Hegseth destnîşan kir ku armancê wan nehatine guhertin heta niha. Yani roja ewil çi biye îrojî ew e, plana me ew e, em temamî binesaziya pîşesaziya parastinê. Platformên mûşekan yên Îranê bi temamî ji holê rakin. Yani bingeha wê sanayiya ku çek û sîleh hildiberîne. Em wê bi temamî ji holê rabikin. Ya din jî ew platformên ku füze û mûşekan hildiberîne çêdike ên Îranê dibe armanca me ew em wana ji holê rakin, rêlber avakirina wan ya ji nû ve jî bêgirin. Em êrişên wisa pêk bînin ku ji vir û pê ve jî êdî nikaribin çê bikin hilberînan. Em ê hêzên wan yên deryayî têk bibin, em ê nehêlin Îran tu cara bibe xwediyê çekê nuklerî. Ev camêr Wezîrê Şer Pete Hegseth beyan kir ku fabrike kargeh xetên ev berhemanînê yên ku piştgirî didin bernameya dronan ya Îranê bi asteke mezin hatine rûxandin. Bi sedan navendê pîşesaziya parastinê hatine hilweşandin. Hêz quweta Îranê ya hilberîna mûşekên balîstîk darbeyekî pir mezin xwariye dibêje. Li gorî gotina hastek ji destpêka êrişan ve êrişên mûşekên balîstîk ji sedî not kêm biye. Ji sedî nodê firokeyên ev dron hatine xistin. Zêdetirê 120 keştiyên Îranî zirar dîtine yan jî hatine binavkirin, noqê avê bûne. Berê 11 keştiyên binav ên wan hebûn, lê êdî nemane. 11 keştiyên evê dikevin binavê nemane. Benderê wan ê leşkerî ji kar hatine derxistin, ji fealiyetê dûr ketine. Wekî din kesekî din jî divê civîna çapemeniye de aqifî Dan Cain, General Dan Cain, da zanîn ku navendên bin erdiyên Îranê bi mûşekên taybet yên qulker hatine armanc kirin, bi vî wê embarên stratejîk ji holê hatine rakirin. General Cain eşkere kir ku heta niha zêdetirê 120 keştî 44 keştiyên maynrêj ji kar hatine dûrxistin bê tesîr bûne yani. General Cain destnîşan kir ku li grava Xarkê zêdetirê not hedefên jêrxana eskerî rastî êrişan hatine. Êrişên me yên li ser jêrxana pêşesaziya parastinê ya Îranê berdewam in. Ev sîstema çêkirin, avakirina sîlehan. Ev sanayiya, yani herema sanayî ya çêkirina çek û sîlehan mûşekan bi temamî dibe em ê ji holê rakin ve ya armanca me sereke em ê êrişê xwe bidomînin. Hevanno Dewlet Bahçelî jî tiştekî dibêje. Dewlet Bahçelî çi dibêje? Hûn texmîn dikin ya Tayyip Erdoğan jî îro derketiye bu vesîleya cejnê dibêje baş e ku me pêvajodayê dest pê kirin. Dibe li ser me tehdît heye, gef heye, İsraîl heye, nizamkî heye êrişê me dikirin ku dibe me pir baş kir me ev pêvajodayê dest pê kirin. Aman divê bileke zirar nedî û ev bigêje serî. Armanca pêvajoyê jî bêçekirina tevgera eskerî Kurd e. Armanca wan ev e. Çareserî, mareserî di nava gotinên Tayyip Erdoğan da me nedît.
di nava gotinên Dewlet Bahçeli de jî behsa çareseriyê nayê kirin. Çareserî çawa ku Rêzdar Murat Karayılan dibêje heqê Kurda ê netewî di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê dikare were bicihkirin, nikare were bicihkirin. Karayılan çi dibêje? Milletê Kurd heye. Ev rastî li Tirkiye hatiye qebûlkirin lê bi devkî. Bi nivîskî tune ye. Di destûra bingehîn de tune ye. Di qanûnan de tune ye. Di vê pêvajoyê de em vê dixwazin. Heta ku ev bawekî nivîskî di qanûna de cih negire, em biryarê xwe naguherînin. Em biryarekê nû nagirin. Tiştekî dijî pêşniyaz kiribû süper tiş bû. Yeketiya Demokratîk a Kurdan YDK. Ez bêjim qey ev mijarekî pir mezin e. Rêzdar Murat Karayılan dibêje milletê Kurd ji bo ku bikaribe qedera xwe bi xwe tayîn bike, di derbarê siber roja xwe de bi xwe biryara bide, hemî partiyên Kurd û Kurdistanî dibin navê Yeketiya Demokratîk a Kurdan de, a Kurdistanê de werin cemhev di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de, Rojavayê Kurdistanê de. Bu yerekê nû heye. Em bikevin nava şer, nekevin nava şer. Em çek û sîlehem bigirin, dayînin, çi bikin. Yani tiştê ku Kurdan alaqedar dike, ev partî bila biryarê bidin. Pêşniyazekî pir baş e. Bila dengê me bibêje hemî partiyên siyasî. Vê mijarê divê em berfireh bikin, em mezin bikin. Ev mijarek mezin e. Qedera me divê di destê Meclîsa Kurdan de be. Meclîs ev yedekê ye. Yeketiya Demokratîk a Kurdan. Ew ciyê ku hemî partiyên siyasî lê werin cem hev konferans, kongreyan çê bikin, biryaran bi xwe bidin, nîqaş bikin, êdî em kesekî din sûcbar nakin. Em dibêjin binêrin Meclîsa Kurdan, partiyên siyasî Kurdan biryara xwe daye demokratîk. Piraniya dengan. Wê demê kes kesî sûcdar nake. Yeketiya Kurda çê dibe vaya pêşniyaza Murat Karayılan ez dibêjim pêşniyaza salê ye. Pêşniyaza herî mühim ya îsal e. Ev yek hevanlı. Naha Devlet Bahçeli çi dibêje? Herkes xwe difikire ya. Devlet Bahçeli jî xwe difikire. Serokê giştî MHP Devlet Bahçeli di mesaja xwe ya ji bo pîrozkirina cejnê de balkişan ser pêvajoya ku em di nav dane. Yani devêm nagere bêjim pêvajoya çareseriyê çünkü tiştekî wisa tune ye. Türkiye'ya bê terör. Me pir caran got. Em jî Kurdistanekê bê terör dixwazin. Em naxwazin askerên dewleta Tirkiye bi Putinê xwe bi çek û sîlehê xwe li Kurdistanê bin. Lê bawekî sivîl werin ne problem e. Devlet Bahçeli îro li ser hesabê xwe ê medya civakî peyamekî belav kir. Qala pêvajoya çareseriyê dike. Armanca Türkiye'ya bê terör di sed sala nû de cejna milletê Tirk e. Demsala aştiyê ya bê zivistan e. Ev gotinî wî ne. Me jî dike milletê Tirk. Devlet Bahçeli diyar kir ku hevsengiyên heremî ev meseleyên cîhanî ser û bin dibin. Di rewşekê wiha de divê Tirkiye eniya xwe ya navxweyî bihêz bike. Di demekî de ku ji ber ewrên reş ên şer û pevçûnan çav çav nabîne, Tirkiye bi gavên rast, bi siyaset, bi stratejiyan rast eniya xwe ya navxweyî zexm kir, qeyîm kir. Serokê MHP ragihand ku daxwaza wan ew e ku Tirkiye bi tedbîr tev bigere. Niha wextê wê ye ku em di nava aştî û aramiyê de cejna hev û pîroz bikin, wekî yek dilî em bibin Tirkiye. Hêviya min ew e şer û pevçûn di demekî pir zû de bi dawî bibin, bila ev cejn bibe îmkanekî, bibe derfetekî ji bo nevkirina peywendiyên hişk û lehvatina dilên xeyîdî. Niha Devlet Bahçeli di beşekî dinya peyama xwe de jî qala şer û aloziyên li herêmê dike, bi taybetî bal dikişîne ser rewşa Xezayê, aloziyên di navbera Îran û İsraîlê de. Divê pirsgirêk bi rêya dîplomasî, bi rêya diyalogê werin çareserkirin. Divê navberê de Tom Barak jî di derbarê wê pêvajoyê ku em di nav dane hin tiştan dibêje. Tişek balkêş e. Tom Barak çi divê? Ev pêvajo dikare bibe firsendekî ji bo ku Kurdên li her çar perçeyên Kurdistanê ew wisa nabêje, dikare bibe firsendekî ji bo
Kurdên ku di nava çar dewletên cuda de dijîn karibin qedera xwe bi xwe tayîn bikin, biryara xwe siberoja xwe bi xwe biryara xwe bidine. Tiştekî wisa dibêje derbarê pêvajoyê de. Ew Tom Barakê ku li Rojavayê Kurdistanê gelek zirar dame, aliyê dewleta Tirkiyeyê girt, piştgirî dide pêvajoya Tirkiyeya bêterör. Divê em bînin bîra xwe ku heta niha tam 400 caran bi dronan, bi mûşekan êrişî Herêma Kurdistanê hatiye kirin di şerê li Îranê de. Tiştekî wisa jî heye. Ka di derbarê va meseleya dîlgirtiyan de serbestiya esîrên me ê hatin berdan. Tiştekî nû hebe ez hema bînim ji we re pêşkêş bikim. Derdê me giran e. Hevano sekreterê giştiyê Netanyahû Yekbûyî jî Antonio Guterres îro ji dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Îsraîlê xwest ku berê ku şerê xwe yê bi Îranê re ji kontrol derkeve, şerê xwe bi dawî bikin. Baş e? Yani şerê xwe yê li hember Îranê bi dawî bikin. Şiyariyekî ji daye li ser encamên muhtemel ên trajîk ji bo sivîlan, ji bo aboriya cîhanê. Netanyahû Yekbûyî dibêje sivîl dikarin zerar bibînin, aboriya cîhanê, ekonomiya cîhanê zerar dibîne, hê zûye şer bi dawî bikin. Dema bi dawîbûna şer hatiye, dikare bi tevahî ji kontrolê derkeve, hay jî hebin. Guterres bang li Îranê jî kir. Dev ji êrişa li ser cîranê xwe berde. Baş e? Netanyahû Yekbûyî dibêje ji destpêkê ve em nealîgirên şerbûn, me tim xwest ku mesele bi rêyên diyalogê çareser bibin. Niha dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di vî şerê de li alîgiran digere hevanno. Firotuna çekan ya bi nirxê 16 milyar dolarî ji bo Emîratan ji bo Kuweytê, yani ev du dewletên kendavê ne qebûl kir. Yani ew ê çek û sîlah bifroşe van welatan. Di vê derê de binêrin hevanno. Niha Emîratên Yekbûyî, Kuweyt wekî din ku derê bû pêdiviya wan bi çek û sîlah tune bû. Ji ber ku ji aliyê aborî ve ku dire dunyayê bixwestana diçûn erd û erse digirtin, fabrîka digirtin, petrol difroşin, pêdiviya wan a bi çek û sîlah tune bû. Donald Trump çi kir? Van welatan teşwîq kir, ew welat xistin nava şer. İran niha li ser wan gef e. Donald Trump çi dibêje ji wan re? Êdeka madem ku hûn bûne aliyê şer, êdî tehdîta Îranê heye li ser we, werin xwe biparêzin. Aha ji we re çek û sîlah. Aniha 16 milyar dolarî çek û sîlah difroşe her du welatan. Ya di vî şerê de kî qezenç dike? Donald Trump û Amerîka. Dewleta Amerîkayê qezenç dike. Milletê Amerîkayê qezenç nake. Feqîr dikeve. Milletê Ewropayê feqîr, dünya binêrin. Dünya hemî feqîr dikeve. Biçin mehekî din biçin marketa. Êdî hûn ê nikaribin tiştekî bikarin bi eynî fiyata îro. Hûn ê nikaribin benzîn mazot bixin erebê xwe. Her tişt wê biha bibe. Çünkü ev dünya bi benzînê bi rêve diçe. Yani tu her tiştê li bax û bostanan tiştê ku marketan da hûn dibînin bi rêya benzînê anca dikare were marketan. Hem çûyîn û hatine, hem ajotina wî ye, traktore, her tişt benzîn e. Çi dibe? Dünya feqîr bû, milletan zarar kir ama Amerîka dewlemend dibe. Çünkü çek û sîlahê xwe difroşe. Sanayiya sîlah çêkirinê dewlemend dibe. Ev jî nakokiyekî wisa ye. Êdî hûn çawa bi nav dikin bikin.
Nevroz jî nêz dibe hevanno. Em hêvî dikin ku em Nevroz bibe wesîleya yeketiya milletê Kurd. Vegu terê? Rêzdar Mesûd Barzanî jî dibêje bi wesîleya cejna Remezanê peyamekî belav kir, pîrozbahî li Bisulmanên cîhanê Iraq û Kurdistanê kir. Barzanî di peyama xwe de pîrozbahî li malbatên serbilindên şehîdan, pêşmergeyên qehreman hemû welatiyên Kurdistanê kir. Wekî din hêvî kir ku cejn bibe wesîleya aştî û aramiyê ji bo herêmê, ji bo temamê mirovahiyê. Hevanno ez jî hêvî dikim ku em milletê Kurd bikaribin Newrozên xwe bikin yek. Partî, sazî, komele, dezgehên cuda Newrozê xwe cuda cuda pîroz nekin. Newroz cejna netewî ye. Em mecbûrin werin cem hebûdû. Em mecbûrin bi heva girêdayî bin em ji hev hez bikin hez nekin. Nakokiyên me hebin tu nebin. Em mecbûrin werin cem hev. Ev welatê me hemiyan e ji derva ve wextê ku tehdîtekî tê êrişekî tê ew êriş li ser me hemiyan e. Wextê ku zimanê me tê qedexekirin, zimanê me hemiyan tê qedexekirin. Ev ziman ê me hemiyan e. Wextê ku êriş tê em hemî tên kuştin. Em zirar dibînin. Ji ber vê yekê yani ne tercîh e, ne lütf e yekbûn, mecbûrî ye. Biryarên di derbarê qederê xwe de jî em Meclîsa Kurdistanê divê biryar bide. Meclîsa ku Rêzdar Murad Karayılan pêşniyaz dike. Yani Yeketiye Demokratîk a Kurdan. Pêşniyaz dike. Ji kerema xwe re bersiv bidin. Hemî partiyên Kurdistanê divê bersiv bidin Rêzdar Karayılan. Bibêjin erê em tên cem hev biryarên ji bo sibê em bi xwe bidin. Sibê bila kes hebûdû sûcbar neke. Ez xatir ji we dixwazim hevanno min peyamê we jî nenêrê. Mala we ava spas dikim ji bo eleqa we hûn her hebin. Eger hûn ji bîr nekin bibin abone vê kanalê pêş bixin. Ez ji we razî dibim. Xwedê ji we razî be. Ez hêvî dikim hûn jî ji min razî ne. Dehadê xatirê we silav rêz.